Ziman hîmê herî sereke ya hebûna netewebûnê ye. Ziman heke zarok biaxivin dê ji mirinê xelas bibe. Ji ber ku ziman zindî ye, lazim e bi zarokan re bijî. Heke mirov zimanek bi zarokan nede fêmkirin, ew ziman mehkûmê mirinê ye. Ev rêzepirtûkên zarokan ji aliyê nivîskar û helbestvan Newaf Mîro ve hatiye amadekirin. Weşanxaneya Morî zarok jî çapkiriye. Her pirtûk ji 12 rûpelan pêk tê ku bi tevahî 160 rûpel e. Di sala 2019 da hatiye çapkirin. Sed ji çîrokên bi navê Gula Gulberoj, Baxçeyê Zarokan, Dîno, Dîlan û Nexweşî pêk tê ku 5 pirtûkin. Çîrokên xweşin ku hûtiko û popuşko dijîn, reng birengin û ji bo ku bala zarokan bikişîne gelek bi baldarî hatine amadekirin. Weşanxaneya Morî Zarok gelek pirtûkên zarokan yên hêjayî qedirîn çapkiriye. Nivîskar û helbestvan Newaf Mîro jî ji bilî berhemên zarokan gelek pirtûkên wîn yên din jî hatine weşandin. Newaf Mîro ji wêran şara Rihayê ji Bakurê Kurdistanê ye.